Ekrananê platformê xeberek esta re merheba temaşekarê ma erciyayê ma bi programo ku neweyê vînayîşê vera şima de yê. Seyk şima zî zanê ma her hewte roja dişeme bi programo ku newe bi meymanekê çiyê ki miyanê hewteyî de qewmiyenî ser o ma munaqeşe kenî. Ewro zî meymanekî ma esto, meymanê ma birêz Esad Şanlı yo, ma vanî ti xêr ameyî. Yanî imbaz ma vanî wina ewro ti zî zanê yanî roj pancêsê gulanî ya, roja pancêsê gulanî ya. Pancêsê gulan zî ma vacê roja roşanê ziwanê kurdî ya. Ez wazena ma tay ney ser o qisey bikî. Yanî na roje muhîmîya na roje ser o qisey bikî. Yanî zey ki ti zî zanê ma mesela ma vacê ena roje semedo ke pancêsê gulana 1932 de paytextê Sûriye Şam de Celadet Alî Bedirxanê kovareke veta, kovareke kulturî bi namê Hawar. Cok ra 2006 ra nata na roje sey roja roşanê kurdî yena pîrozkerdişê. Ma wina bipersî yanî derheqê muhîmîya na roj de ma wina dest pê bikerî. Muhîmîya na roj de ti eşkenî ma rê se vajî? Ez zî sere de temaşekarê ma rê enê rojî pîroz kena, ena roja weşe. Çunkî kurdî bi raştî ziwanî ne tarîx de tim peyda amo verdayîşî ma vacê. Çunkî çiqa erê coğrafyayê ma de wendiş û nuştiş û enê tewir karî erê dest pê bikerê zî hetê ma de dima ge dest pê biyo zî ay dewletanê ge kurdan ser o hikûmat bîyê, serdest bîyê îne zî nêverda û kurdî xo zaf ma vacê warê ziwanê xo de laver berê û çiyan ziwanê xo de binusnê, vila kerê û bi aye haway xo rê yew sîstemêko ma vacê standard ene heta ene seran rê nêmano ay wext de biviraştêne. Labelê nêviraşt loma semedê ge bêro vîrê şarê ma enê rojê newînî zaf muhîm ê. Yani herê bi rojêke niyo helbet yani eyro ma vacê ma hawar biyarê vîrê xo ma vacê ma çira biyarê vîrê xo ya zî kovaranê ge serê ziwanî xebate kerda biyarê vîrê xo û ma dima xo vîra kerê ma vacê xo ra eyro bi qedya o şaş beno helbet. Yani çünkü ziwan bê vindertiş dewam keno. Her roj ma mecbur qisey kenê. Ma tiya persêk winasî bikerî yani zeyk to zî vat yani merdim neşkeno rojek rê sînordar biko. La merdim ger sey toxumeke bigiro dest toxumeke mesela ma vacê hetê weşangerî de hetê ziwan de hetê Mîqdad Bedirxanî ra o zî sürgün de yani çi heyf ke o zî sürgün de Misir de Qahîre de erziyabi. Tiya zî sanki o toxum bino sey şitil yani zîl dano û heta roja ma eyro zî yeno yani her ki şono hîra bino yeno. Ma tiya de persêk winasî bikerî yani ewro yani goreyê to mesela wexto ki merdim ziwan vano ti mesela kesê ki mesela ma vajê ziwanê ser eleqedar binê yani goreyê to ziwan muhîmîya ziwanı ewro de yani mesela ma vajê ti senî eşkenî ma rê çî bikî yani ona kilme mesela ma vajê ziwan senî şinase bikî? Yani zegem va ziwan çiyo ge dima ra keşif beno reyke de virazêno niyo verê esto. Kuraya ma vajê xorîniya tarîxî ra yeno û pêr bi pêr çekuyî ser o benê zêde goreyê waştişan û îhtiyacîyan beno hîra awe ziwan û ma vajê tewirîtiya ê bena hîna hîra. Yani Tirkî vanê çeşitliliği. Tewirbiyayîşê hîna beno hîra. Eka nê wextî de ma vajê dönemekeyî verûcû de sîstemê ge biwaştêne ziwanêko bîn laver nêşêro hîna tengî bî. Labelê roj bi roj ma vajê dima ge teknolojî daha laver şî ay wextî ra tepîya hetêke ra pawitişê ziwanan bi asan heto bîn ra asîmîlebîyayîş hîna bi pêt hîna bi lez û bi hawayêko ma vajê îmkan da ay serdestan ke bi hawayêko lez bikoy zerreyê keyanê însanan ay tutanê înan domananê înan bi reyirê televizyonî bi reyiranê ma vajê kayan kayê vîdeoyan ya zî çiyê bînan asîmîle bikerê. Yani eno dewro ge ma tede semerge to va ewro merdim senî banî ro ziwan ra seyîn bikero dewro ge ma tede zey paradoksî ke hetê ke ra îmkanî ke zaf girîyayo hetê çapkerdişî ra ma vacê weşanî ra însanî eşkenê ziwanê xo bi kayan bidê heskerdişî tutan rê îne rê ma vacê komputeran de çiyan virazê hetêk ra eno îmkan esto la heto bîn ra. Ay ziwanê ge xo rew ra sistematize kerdê, standart biyê. Îne zî hîna biyê xurt û enî ma vacê îmkanê ge sera eger des ay ziwananê ge xo sistematîk nêkerdê sera des destîne de bi, sera neway destê enî serdestan de. Yanî heto bîn ra destê ziwananê serdestan de. Ê ziwanê serdestî nêverdenê enî ziwanê ge ma vacê xo rêk û pêk nêkerdê, xo sistematîk nêkerdê nêverdenê laver şêrê. Yanî her ziwanî dir ma vacê bi tebîî û netebîîbîyayîşê bi munaqeşe û labelê ez sere de bî esto. Yanî ez daha zêde vila bî. Her ziwanêke dir eno waştiş esto. Manenê halê ma yê eyro ma vacê kurdî ha bi çi soranî bo ha kurmancî ha zazakî ha hewramî goranî bo. Yanî eyro halê ma tewr rind o ke êseno başûr de Semedo ke bi desan serran o hiç ke halê otonomî esto, federasyon esto, uca ziwan hiç ke sistematîze bîyo û ma vacê Rojava de nê di serrê peyînan de êdî êdî sazîyê ziwanî ameyî viraştişî û ser o kar û xebat yeno kerdişî. Yanî nika ez eşkena vajî di cayan, di perçeyan de halê kurdan ê ziwanî rind o. Ha Rojhelat de mesela ma vacê çiqasa Merdim eşkeno dersan de kurdî bivîno zî labelê ay nekî zey ma vacê ziwanê perwerdeyî yê mayke. Ay zî zey tîya sey 2012 de Tirkîya qebul kerd wendegehan de zî êdî eşkenê kurdî ewk bikerê. Awe zî bi yanî îne hema risay ma vacê çiyo ge Îranî verî ra kerdib. Tirkîya hema newe aye kerd. Yanî eger merdim do têver halo tewr xirab Hetê ziwanî ra ewro malesef ma vacê halê Kurdanê Bakurî yo. Yani Peki ito mesela ez bikam nabêne zey mesela ma seret zî vatê roj semedo ku roja ziwanê Kurdî yo lazim o merdim yani miyanê Kurdî de tay qala lehçeyan zî bikero. Yani taybet lehçeya ke ma hîna zaf ma eleqedar kena lehçeya Kirmanckî ya zî. Yani ez tiya de wazena nê mesela to ra bimusa. Heta pancesê Temmuzê Yanî halêke est bi. Mesela ma vajî xebatê hetê standardîzebîyayîş de xebatê bîyêne. Yanî xeylî nuştox, xeylî şaîrî, xeylî hîkayenuştoxî hîkayeyan nuştinê. Mesela ma vajî sewbîna kitabî ameyne nuştiş. La televîzyonî estbî, rojnameyî estbî, sazîyê sey enstîtu, Kurdî der sewbîna televîzyon TV on estbî. La Temmuz ra dima yanî ma vajê sey dozereke nê sazî û dezgeyan ser de yanî ma vajê konsepteke sey dozerek nînan ser vêrt. Dima ra yanî zafaneyê înan amey padayîş heta heme amey padayîşê. Ez wazena ney bipersa yanî pancêsê Temmuz ra ver û pancêsê Temmuz ra dime. Yanî mêrdim wexto ke muqayese bikero yanî sey ke ti zî taqîb kenî ti zî şopnenî hetê weşangerî de hetê ma vajî xebat û sewbîna de ti rewşa ke senî vînenî mesela cîyayîye ke senîn esta goreyê to? Merdim eşkeno vaco eger qiyas bikero seyîn heta ma vajê 2012 ge ma vajê reyîrê ke berê ke Qismî, ma vacê o zî ne bi temamî çimkî waştişê kurdanê tîyay ziwanê ma ke perwerde ziwanê ma ke de maye de kerdiş o. Labelê dewlete ziwa mekteban de zey weçînitiş 2012 ra da tepîya êdî êdî serê polîtîkayay wişke a ke ziwanê kurdî de kerdne bî siste. Ma nêvacê qedîya bî siste. Labelê heto bîn ra tabî teşwîkê tirkî tim kena yanî ay asîmîlasyon prosesê asîmîlasyonî bi awayke tim Heme dewan de, heme zereyê bajaran de dewam keno. La ay îmkanî helbete gamî eştî. Dima ra zege to zî va 5 Temmuz de çiqas darbe darbe nîyo bi munaqeşe yew mesela virazîya. A mesela ra dima xo rê zey meşruîyetêke viraşt va îşte wazenene dewlete perçe kerê. Ê semed ge perçe nêkerê gere ma çi muxalîf esto ma nên hela vindarnê ay heqî ke ma day ma bigîrê asqî û zanê xo ra ew kar reyna o hal peyda ard. Yanî ma vajê halo ge neasayo girot reyna peyda ard û bi şertê ay yanî eger ma qalê newayan de halê kurdî goşdarîkerdişê muzîkê kurdî ma vajê qiseykerdişê kurdî ya zî çapkerdişê kurdî çi bo hema hema bi eynî. Yanî zaf zî ferqê ke nêkewt mîyan. Nika. Ma sey newayenda vatine zext serê kurdî de zaf o û nimûne mesela to va ay kanalê televizyonî ke amê giroşî yew tera Jiyan TV, Azadî TV, Denge TV, ma vacê çenay bînî bi Zarok TV dima ra reyna va yanî ayê ke xêrcê TRT Kurdî tîya kamî kurdî weşan kerdêne heme amê girotişî. Sebeb çi bi? Sebeb merdim eşkeno dima ra ser ra vindero. Yanî çî rê ana xusûsen serê enî weşanê ke kurdî kenê vindertî. Merdim eşkeno seray de hîna derg vindero labelê netîce de merdim key qiyas keno hal halê newayan o, ay zextê, ay zorê û ma vacê rojnamegerî hema zî yenê girotişî, hema zî serê de zextî estê, zordarî estê. Û yanî bi no qayde şêr sebeno ver başî nêşino. Yanî mesela merdim tîya no zî biperso. Yanî qaso ke ez zana mesela hakimîyetêko to ya ziwananê bînan ser de esto. Yanî wexto ke ti ewnîyenî mesela to qala asîmîlasyonî kerde. Yanî mesela roşnvîrê yan zî ziwanzanê ke mesela ma vacî bi ziwananê xerîban yanî bi îngilîzkî yan zî bi ziwananê bînan almankî nusenî zî estê. Yanî qasê ku ez zana ti înan zî teqîb kenî. Yanî mesela derheqê asîmîlasyonî de, derheqê otoasîmîlasyonî de, derheqê tepîyamendişê ziwanî de ê senî ewnîyenî ti eşkenî ma rê çay nimûneyan zî bidî. Enî vacî semedê ke karê mi zî zeke to va zafane nê serranê peyên de serê ziwanî de û îmkanê mi virazîya mesela ma ziwanê îngilîzî zî musay heta goreyê xo. Ez yine wanena elbet yanî kitaban yine fikrî yine serê ziwanî de çiyê yanî dinya de îro ma vacê îngilîzî ziwanê ke ma vacê tewr xurtan ra tewr ayê ke vila biya ra yew a. Loma serçimeyê îne ke na nê babetan ser amê nuştişî zaf ê, xeylî yê. Mesela ez yew nimûne bidî ayê ke ma vacê yenê naskerdiş yew tera Sue Wright esta. Bi xo hem profesorê ziwanî hem zî polîtîka wa. Kitabê ya zî xora derheqê nayî de. Mesela yew kitabê ya bi polîtîkayê ziwanî û plansaziya ziwanî. Nameyê kitabî no bi. Polîtîkayê ziwanî û plansaziya ziwanî. Ay kitabî de mesela merdim vîneno ke îne nizd ra teqîb kenê. Yanî ziwanê ke minor manenê, ma vacê yana goreyê ay ziwanê majoran, ay hîrayan qic manenê, îna înan zî teqîb kenê nizdî ra. Sebebanê ci vana, mesela Sue Wrighte uca yew sebebo ke vilabîyayîşê hende îngilîzî dinya de vilabîyayîş ci ra yew nimûneyêke weş dana. Vana sebebo ke Latînî wextê xo de serê Ewropa de seyîn hende vila bî, o sebeb çi bi sebebo ke Afrîka de Fransî dewrêke hende vila bî o sebeb çi bi sebebo ke ewro Îngilîzî bi rayîrê hêzdarî Amerîka ê polîtîk û sîyasî o sebeb çi bi ewro Îngilîzî zî ya zî ziwanê ke benê xurt û vila zî bi ay sebeban benê hîra û xurt û vilay. Ku merdim bi raştî zî anên tarîx ra guna îseno. Yanî ziwanê ge wayîrê hukmî bê, wayîrê ne ke hukmê her tu ziwanê ke hukm xo bi xo ra nêgîno. Hukm ça ra yeno? Wayîrê hukmê eskerî, wayîrê hukmê sîyasî, wayîrê hukmê ma vacê kulturî heta ma vacê wayîrê hukmê teknolojîk. Warê teknolojî de aga laver şîyê û aga ma vacê grûbê ke nêşîyê. Nê heme sebeban marena û merdim bi raştî zî yanî Vacê bê hemdê xo tewrê nê fikran eşkeno bibo. Yanî sebebo bîn merdim zaf zî nêvîneno. Eger ziwanê ke wayîrê hêzê îqtîsadî, sîyasî û eskerî bo, o ziwan ewro xurt o. Ziwanê ke wayîrê nê ma vacê erkan nîyê, wayîrê nê sazîyan nîyê, ê ziwanî pey de manenê. Mesela ma îta de no yew çîz bipersî. Mesela to behsa latînî kerd. Xeylî rayan tayê nuştoxî mesela nimûne danê. Mesela vanê zey to zî vat latînî yew ara mesela dinya de hakim bî. Hîra bî. La nika te ewnîyenê vindî bî yani orte ra çinî Mesela ma vajê heta hetê yew welat ra daxî raşteraşt sey ziwanêkê dayîkî nîno qisekerdiş tayê cayan de mendo. Tay mesela nuştoxî nimûneyê winasîyan zî danê. Mesela wexto ke qala rewşa kirmanckî kenê yanî nimûneyê winasî zî danê. Mesela wexto ke merdim na çarçewa ra bewnîyo Yani zey to vate tamam raşt mesela merdim semedê hakimiyetê ziwanî tay hakimiyetê bîn zî lazim ê, sazî lazim ê, hetê leşkerî de xurt biyayîş lazim o, rayna ma vajî tay dewlet yani sazî dewletî lazim ê. La çiyo ku nasî zî esto yani nika. Roja me ewroyîn de ma wayîrê nê sazîyan nî. Semedo ke şert û mercên winasî estê. Yanî wexto ke mêrdim ewnîyeno yanî goreyê to kirmanckî ver bi kura şona. Yanî mesela ti teqîb kenî şopnenî yanî nuştiş û wendişê yani gama bîn wexto ke min pers kerd semedê cê min pers kerd. Yanî verê 5 Temmuzî û dima 5 Temmuz de çîyo winasî vecê orte. Yanî nuştişî kêmî bî. Çap kêmî bi, qiseykerdış kêmî bi. Mesela ma verê cû behsa tedî çî kerdî? Ma vatê eno ziwan lazim o bi ziwanê bazarî. Ê nika sazî ma çin î. Ê gelo eno ziwan bino ziwanê bazarî yan nêbino ziwanê bazarî? Yani binê şertan de xura zor û xura seri de min loma qalê ay çî kerd. Min va yani merdim ewro halê kurdî tenê bi yew perçê nêşkeno îzah bikero. Kurdî yani milet key perçe kerde amey perçekerdiş. Nekî xoza yani amey perçekerdiş bi zor û bi zextan. Welatanê ciya ciyayan de nika binê hükümatanê miletanê ciya ciyayan de û halê yine heme perçeyan de zîyew niyo. Ma to seba kurmanckî pers kerd labelê ez ser de wazena seba latînî tikey kilmekî vacî. Yani latînî ewro qediyawa. Tenî hetê akademî de menda. Ma vacê miletê ke qisey bikero xora nêmendo ez wazena ay vacî. Nawî semedê kurmanckî ser o Halê kurmanckî meşhur o, yanî daha her kes kamo ge zazakî ser o xebate keno zano ke UNESCOyî 2009 de yew rapor derheqê ziwananê ke Tirkîye de amey ma vacê asta mergî. Yanî go ma vacê eger mudaxale nêro kerdiş go bimrê înan ra yew nameyê zazakî kemîyen yanî kirmanckî. Û 2009 ra heta ma vacê eno 5 Temmuzî merdim ke yewnêno bi raştî yew hîstîyarîyêke virazîya yanî yew ma vacê eleqedarî hem kurdan xo mîyan ra yanî sazîyanê înan ewkanê îne hîna wayîrbîyayîş bivêşî û hem zî tebera zî ana yew eleqedarî ke bî yanî însanan meraq kerdêne ecaba ino çi bi ma qet teqîb nêkerdib UNESCO vano eno ziwan mireno kirmanckî çi kewseyêna ana yew eleqedarî ke virazîyabî û a eleqedarî dimayê Aslında yani merdim raştê ci vaco belkî 5 Temmuzî ay çiyo ge ame bi pêser reyke de mot ra ya hani verê zî zext û zorî dest pê kerdibî. Yani eger xura şima zî bi xo tede bî ay tele kanalan de wewkan de kar kerdêne bu ca de xura zextî dest pê kerdibî hema verê 5 Temmuzî serê ziwanî ser o serê kirmanckî ser o kurdî kurmanckî ser o kirmanckî ser o zî û zextî dest pê kerdibî. Eger bi no qayde şêr sebeno yani ez taqîb kena mesela xususen ez seba nê karî ez wazena tiya Newepel biyarî vîr. Yew rojnameyo kirmanckî ke pe bi awayêko periyot veciyeno ge ge hetê madî ra ma vac tengasî virazî erey veciyeno labelê veciyeno ewna zî. Mesela xebatî ke zaf weş keno A serre kitabê ke çi kirmanckî çap bîyê yew ma vacê şecerey îne veceno, yew lîste îne veceno û vano hende 2000 ma vacê çî este hende kitabî çap bî. 2005 este hende çap bî. Yani bala xo ez dana na serre de zaf kemî bîbî goreyê serranê verînan. Yani ma vacê goreyê di serrî verî, goreyê hîri serrî verî a hûmare zaf bîbî kemî. Merdim yani muqayese keno, to va ma muqayese bikerê ver bi çay şina, bi raştî yani çiyo ge hiç ke eleqedarîye ke virazîyabî û merdimî dir şewqê ke derheqê zazakî de virazîyabi, hêdî hêdî bi zext û bi zorê ke hetê dewlete ra yeno kerdişî, hêdî hêdî vernîya ci yena girotiş, yani vernîya ay umidî yena girotiş, ez ay vacî û bi no qayde şêro. Yanî sebeno ez wina vacî xora şarê ma nika ra nîyo bi desan serran o binê asîmîlasyonî de binê qaydî şêro mixabin yanî ziwanê ma ziwanê ma ya ma ama vernî ro ci nêro girotişî beno ke bo vinî na zî raştîyê ke heyatî ya yanî eger kirmancî wayîr nêvecî kurdî ha çi kirmanc ha kurmanc kurdî bi xo wayîr nêvecî no ziwan şino sere de gerek ma bi bi xo wayîr vecî. Yanî binê bername bo, weşanan bo, bi ma vacê nuşteyan bo, bi reyîrê înternetî bo, bi çi beno bibo gere ma nêvacê ê ma sekerê. Yanî eno eno ziwan xo ra şîne. Wina gere ma nêfikrê. Ma hîna yenî sekerdiş ser ma yenî. Yani ez nêvacî gere ma vacê ma eşkenê çike bikerê. Yani ma nêvacê ma sekerê. Yani. Yani mesela tiya de merdim no zî biperso. Mesela Nezdî aşmekî. Aşmek û nîm verê mesela çî de Amed de Diyarbekir de merasîmê xelatdayîşê vateyê ame viraştiş. Ez bi xo zî şiya beşdar bîya. Yanî çîyo ku mi zî ewca dît çîyo ku winasî zî esto. Raşt o mesela ma vajê televîzyonê sey Jiyan TV, sey TV des, Azadî TV, Özgür Gün TV. Yanî ma vajê ê ke tayê kirmanckî tede ameynî weşênayîş padîyayî, rayna sazî û dezgehî padîyayî. Sey ma vajê kovarî qedexe bî. La çîyo ku winasî zî est bi. Mesela ma vajê kesê ke ziwanî rê eleqedar bîyêne yanî ewca de bî. Ma vajê bi şîîranê xo, reyna bi hîkayeyanê xo ewca de bî. Yanî beşdarê merasîmî bî. Yanî ez wazena çî winasî zî vaja. Raşt o, mesela ma vajê raştîya ke ma winasî zî esta. Yanî ganî ma qebul bikerî ê ke kirmanckî rê eleqedar binê çi heyf ke karêkê înan yê bîn zî esto. Yanî ya akademîsyenî kar ra erzîyenî mecbur kewenî pey nanê xo yan mamosteyî kar ra erzîyenî kewenî pey nanê xo yan mesela ma vajî xebatkarê şaredarî mesela ma vajî kar ra erzîyenî kewenî pey karê xo. Yani ez wazena çî winasî vaja yanî raşt o hetêk de wina esto hetok bîn zî kesê ke her çiqas zext û zordarî benê zî wayîrê ziwanê xo vejênî û dom kenî. Mesela zey to rojnameyê Newepel numune da mesela kovara ewro şert û mercanê OHALî de dest pê kerd ma vajî nê. Reyna rojname Rojava Medya her roj rojane kêm bû zî bes nêbû zî dewam kena mesela. Reyna rojname Özgür Politika tay yani estî hîna zî estî. Ez wazena ney bipersa mesela nê şert û mercan de yani hetêk winasî zî esta. Yani wexto ke ti ewnênî ganî ma bikerî? Yani merdim persêk winasî bikero. Yani mesela vizêr yani ewro çend ziwanzanê îzehet dayî mesela tayê vatê lazim o mekteban akî tayê vatê wina bikerî. Yani ez sey Esad Şanlı ez pers bikim mesela ti çi fikirî? Yani fikrê min ra gore xebatê ge bi şexsî bi sînor manenê ê eşkenê belkî semedê bibê materyal. Yani ewro ma vajî meşterê ay azê ke neslê ke meşterê yenê ancak ê materyalan amade kerê çî winasîyan bikerê. Labelê eger ma qalê xelasbîyayîşê ziwanê ke mergî ra kenê o wext no bar hindî karê tenê şexsan nîyo. Karê organîzasyonan o û karê ma vajî sazîyan o. Enî sazîyan zî xusûsen ma go sere de bikerê. Yani enî sazî kam ê? Ma vajê ay sazî ke ma bi xo ra zaf îne ser zextî bi kurdî der bi serîne de dewlet şî ma vajê zege to va Rojava Medya Azadiya Welat ame girot şî Rojava Medya yani bi hawayê ke gereno kar xo ra bêro dewamkerdiş û ma henî gere kurdî bizanê endî na dewlete vizêrî ra ne kewro ra vizêrî ra enî ziwan nêwazena. Ma zî gere bizanê yanî fam kerê çî rê dewletî ke hende serê ziwanî de şêro. Yanî ziwan û ezeka tîya ma vajê kirmanckî estê ma qisey kenê. Zirar enî tirkê key Bursa rê, zirar enî tirkê key Enqere çi bo çi bo. Yanî wa xo rê ziwanê xo qisey keno, heyatê xo dewam keno. Ma gere bizanê yanî eno dewlete çî rê ziwanê ke hende xo rê tehlîke bivîno. Demek uca de daha hêdî heyato ma vajê sosyal o kono kîşte siyaset kono dewre. Uca de dewlete yew polîtîka kena. Dewletan dir ma vajê polîtîkayê ziwanî estê. Na dewlete de zî polîtîka ziwanê xo de vana tenî ziwan tirkî yo, ez xêrcî tirkî ziwano fermî nêwazena û eno zî bêwaşt yanî bêhemdê ma, ma sekerê bikerê zî cuya ma rê tesîr keno. Yanî enî polîtîkayê zext û zorî vernîya ma de benê asteng û vernîya ziwanê ma de. Ay kesî ke zege to va memur o, meylê esto herê ziwanê xo rê xizmet kero, labelê terseno. Çimkî dewlete heta cê ke ew kena û serê de şina û zext û zoran ew kena. Ger ti min ra vacî çare çi yo? Tamam yanî ti vanê şexsî xo ra nêşkenê, organîzasyon zî heta cayêk eşkenê çiyêk bikerê. O wext çare çi yo? Min ra gore çare statû yo. Yanî heta kirmanc, kurmanc ferq nêkeno kurdî bê statû bimanê eno ziwan tim go ana nîmecet bo. Yanî go xo nêşko temam kero, xelas kero. Yanî go tim ana muhtac bo, go tim birîndar bo, ma vacê nîmecet bo yanî. Û çare key ma vanê statû îlla ne kî xoserî îşte ma tirkan ra bibê wa welatê ma zî cîya bo, ne kî wina. Zafê welatê Ewropa de estê bi hîrê ziwanan, bi çar ziwanan. Nimûne ez vacî Belçîka de ti şêrê ça zî hîrê ziwanan de fermî heme cayan ti eşkenê afîşan vînê, ma vacê ay ewkî ney sazî ney fermî to rê dokumentanê to bi ay ziwanan danê. Yanî zerrê Tirkîya de, sînorê Tirkîya de enê herêmê ke kurdî tede, kurdî bi ziwanê maya xo gere bê wayîrê statû. Heta eno statû nêro girotiş yanî nêgiriyo çarewo eslî çin yo. Enî bînî çareyê ma vacê vîyarteyê yanî ana tirkî vanê geçici. Erê ma go helbet xebat bikerê yanî eno nîno a mana eger statû çinî bo go ziwan zî şêro. Gere xebatê ziwanî bêrê dewamkerdiş labelê gere ma na raştî zî bizanê na seserre de bê statû ziwanê ke nêşkeno gane bimano. Enê zî yanî raştîya na seserre. Raşt. Yanî semedo çi mesela mi na pers kerde yew ez Wexto ke ez tay fikirîyena mesela mi rê tay ecêb yeno. Mesela senî wexto ke ma ziwan ser o re rey munaqeşe kenê ma vanê yanî hîrê mesela tay nuştoxî tay ziwanzanî vanê yanî mesela vanê semedê musayîşê ziwanî hîrê qaydeyê esasî estî. Mesela vanê çîyo îşte fikirîyayîş o, wendiş û nuştiş o. Ê nika ez enê hîrê qeydeyan ra ewnîyena raşt o belkî hetê neşirkerdiş yanî çapkerdişê kitaban de kêmanî esta semedê ay ra wendiş tay kêm bibo zî fikirîyayîş û qiseykerdiş de problem çin yo. Ê nika ma se ma vanê heta ziwanê ku nêbo ziwanê şarî o ziwan vinî beno. Çimkî raştî zî wina ya wextêk ziwan hetê mesela ma vanê sey entelektuel vanê mesela kesê wende kesê wendeyan ra sînordar bimano vinî beno. Ê mesela ewro ewro sazî û dezgeyî padîyayî ma eşkenê gelo nê ziwanê mîyanê şarî de hîna zaf qisey bikerê yan ney? Ez vana problemê ma tay îta dest pê keno. Ez îta wazena çi bika? Mesela tay wextê ma tay mendo. Ez wazena çi bika? Yani mesela ewro sey kesekî, sey şexsekî hêviya to çi ya mesela? Waştişê to çi yo? Ti çi wazenî? Yani bibo vatişê to peyên, mesajê to peyên ma bigirî, ma wina programê xo bipadê. Waştişê ke ana zaf ma vacê Kurdekê normalî ra zaf cîya nîyo. Yani Kurd miletî ke ziwanê ey amo qedexe kerdişî bi desan serran. Tu însanê ke nêwazeno ziwanê ci qedexe bibo ya zî qedexe bimano. Waştişê min o tewr gird eno yani sere de ma vacê hetê ziwanî ra, hetê îqtîsadî ra, sîyasî ra, hetê ma vacê heme warê teknolojî ra, zanayîşî ra kurdî hindî bibê wayîrê sazîyanê xo û bibê wayîrê statû yanî nekî ana sazî. Herê sazîyan virazê labelê tim binê zextê dewletanê bînan de bê manayê keye çin ya. Bibê wayîrê statuyêk a beno no ma vacê yew rayberîya cayî bo, vanê yerel yönetim. Eno eşkeno beno zey xoserî xoserî bo ya zî ma vacê zey ma vacê independent yanî tamamen xoser bo. Eno beno wina zî bo ya zî federasyon. Ama bê statû bimano yanî eno talûke tenî semedê kirmanckî zî çin o. Nika no ma vacê program semedê ge kurmanckî ma xisûsen serê kirmanckî de vindertî. Eger vernî roje nêro girotişî kurmancîya tîya zî rewşê halê ya zî zaf zî rind nîyo. Yani erê hendey Zazakî xirab nîyo labelê zaf zî rind nîyo. Neslê ke newe kurmancî yenê ê zî nêşkenê tutanê xo rê zaf kurmancî bidê ew bikerê. Yani tirkî kewta cuya kurdanê kurmancan zî ne tenê ma vacê kurdanê zazayan. Waştişê min o tewr gird eno gamêk verîne gamêk de kurdî cayê ge ciwîyenê uca bê wayîrê statû û bieşkê ziwanê xo bi azadî û ma vacê bi serbestî bê ke zext û zor xo rê cuya xo dewam kerê. Çimkî key ziwan zext û zor bivîno cuya însanî zî şikêna uca. Nêşkena tam tame bo, nêşkena laver şêro serê kêmîbîyayîşê ya zî kasbîyayîşê ya zî vernî rico girewtişê ziwanî, vernî rico girewtişê fikrî yo, terzê cuye, vernî rico girewtişê sihetê însanî yo. Yanî psîkolojîyê derûnîyê însanî xirab bena. Semedê waştişê ma tewr gird ano yanî nê zext û zorî biqedî, kurdî bî wayîrê statû. Ma spas kenî. Ma zî hêvî û waştişê to par kenî. Ma amey peynîya programî. Ma vanê key to awan bo. Temaşekarê ma erjîyayey, ma ewro zî amey peynîya programê xo. Ma ewro taybetî meymanê xo, meymanê ma Esat Şanlı bi. Ma meymanê xo reyde ser muhîmîya ziwanî de qisey kerde. Semedo ke ewro pancêsê gulane roşanê ziwanê kurdî bi. Ma zafane sey ser muhîmîya na roje, rewşa lehçeyê kirmanckî û nimûneyê cîhanê û tewr peynî zî lazim o ma sebikerî, ma fikrê meymanê xo girewte, ma zî fikir û waştişanê meymanê xo par kenî, ma zî vanê heta ke ma dest ra bêro ma do xo biresnî meymananê xo, ma do xo biresnî şarê xo, ma do bi ziwanê xo qisey bikerî, ma do bi ziwanê xo bifikirî û ma do bi ziwanê xo binusî. Hêvîya ma zî na ya. Ma vanê heta roja dişeme saet çer bimanê weşî de xatirê şima.